ji konferansa CHP'yê pêşniyaza destpêkirina diyaloga di navbeyna Ankara û Şamê da derket. CHP li Stenbolê bi sernavê li Sûriye deriyê ku li aştiyê vedibe konferanseke navdewletî li darxist. Ji gelek welatan jî pispor û akademisyenan gotar pêşkêş kirin. Serokê giştî CHP'yê Kılıçdaroğlu dazanî ku divê Ankara digel Şamê dest bi danûstandinên siyasî bike. Şaredarê Stenbolê İmamoğlu jî bal kişand ser kêşeyên penaberan. Mülteci meselesi Mexabin mijara penaberan heta niha di bernameya hikûmetê da pir cih negirt. Em vê mijarê wekî mijareke lezgîn bi nav dikin û di roja ewil da ku em hatin serkar me li ser vê mijarê dest bi kar kiriye. Em dixwazin bi wîjdan û hesta xwe ya dadê bi rêbazeke zanistî çareseriyeke ji vê mijarê re bibînin. Ev konferans derfetek bû da ku hemû aliyên siyasiyên li Sûriyê beşdar bin û daxwazên xwe bînin ziman. Daxwaza me jî ev bû ku herkes beşdar be û daxwaziyên xwe bîne ziman. Lê ji ber mercan û hin bûyerên derweyî me, hin mêvanên me nekarîn beşdariyê di vê konferansê de bikin. konuklar gelemedi. Ji bo konferansê hemû layên siyasî ên li Sûriye û hikûmeta wî welatî jî hatibûn vexwendin. Lê ji hikûmeta Sûriye tu kes beşdar nebû. Layên siyasî jî pir eleqe bi konferansê nedan. Tevî ku CHP bang li hemû layên din kiribû jî peyede û tu saziyeke din ya Kurdan nehate vexwendin. Di hemû panel û gotaran de jî polîtîkayên Tirkiye ên di derbarê mijara Sûriyê de bi tundî hatin rexnekirin. Biz Türkiye'ye Suriye sorununun çözümü için Hewla me ew e ku em vê peyamê bidin da ku em li gel hemû layanên siyasî û meşrû û pêz û xwedî gotin ku ew li Sûriye hene, em nîqaşên pir qul li ber bikin. Hêviya min ew e ku peyamên ku ji vir derdikevin cihê Sûdê bin bû hikûmeta Tirkiye û gelek aliyên dinyên siyasî ku li herêmê hene. Türkiye'deki siyasi aktörlere katkıda bulunacağı umudunu taşıyorum. Veguhestina koçberan bo Rojavayê Kurdistanê di konferansê da weke guherandina demografiyê hate binavkirin. Amaje hate pêdan ku ew rêbazeke di cîda nîne. Hin beşdarên konferansê jî nebûna Kurdan di dîdarî û lûtkeyên wiha da weke kêşeyeke nû mezin binavkirin. Li gor agahiyan îhtimalet demên pêş da CHP Şamdekî bişîne Şamê û mesaiya xwe ya li ser vê mijarê jî kurtir û berfirehtir bike. Rawîn Stêr, Rûdaw, Stenbol.